Hêjan di heman kivanê de dimînim û berêz Tacîre Bektaş seroka kompanyayeke rapirsî ji Enqereyê distînim. Demê hewa baş be li gorî wan rapirsî û anketên hatine kirin rêjeya dengên Kurdan ji bo namzetê hevpeymaniya milletê zêde kiriye, 10% zêde kiriye. Hûn çawa dinirxînin? Yanî ev care wê Kurd dîsa dengê xwe bidin namzetê CHP yan wê guhertinek çêbibe bi taybet piştî nameya Ocalan û ev guhertinên van çend rojên dawiyê li ser zimanê siyasî AK Partiyê çêbûn. Belê, bi şêwazekî vekirî ez dikarim vê bêjim. Ev rûke piştî saet pêncê dê hilbijartin bi dawî bibe. Dê bêne hejmartin piştî saet pêncê. Em dê minaqeşê ser hindê kin. 31ê Adarê di derbarê hilbijartinê de gelek dengdêrên HDP'ê yên Kurd beşdarî hilbijartinan bûn. Taybet HDP bû wesîle ku bloka CHP ser bikeve. Beriya ji mêj e ev daxuyaniya dabû ku dê piştgiriya Ekrem İmamoğlu bikin. Ji bo vê yekê jî xebatek ser vê yekê kirin. Demirtaş jî beriya demek dirêj ev daxuyanî dabû û beriya sê rojan sürprizek ji Abdullah Öcalan rabû. Abdullah Öcalan daxuyaniyek da û Tirk li Anadolê daxuyaniyek belav kir, nameyek belav kir û beriya hilbijartina du rojê ji aliyê HDP got biryara me û stratejiya me nayête guhartin, em dê wek xwe berdewam bikin û Selahedîn Demirtaş jî got em gelek giring e bo me nameya Öcalan û Öcalan xwe gelek giring e belê bo me serbirazî ye belê vê gavê Em ne dikariya nav du rojan de guhartinekê çêbikin di hilbijartinê de. Lê belê dema mirov berê xwe de Turet Komeleyetî HDP HDP peyamê qebûl diketin. Xelkê HDP dê beşdarî hilbijartinan bibîtin. Vê gavê mirov vî şewazê dibînîtin. Belê. Tacîre xanim Anketên hewe serbixwe têne naskirin, têne zanîn. Lê dezgahên bilind weke bêjin destayê desteya bilinda hilbijartinan ew bê alî nayê dîtin. Bi taybet li ser daxwaza AKP hate deng. Yanî mirov nikare bêje ku anketên hewe yek alî ne. Li gorî rewşa hûn li qade dibînin, dubare hilbijartinên Stenbolê, hûn çaverê dikin derencamekê çawa derbikeve holê? CHP yan AK Partî? Belê, pirsekî can e, dişên vê yekê bijîn. Em nikarîn hetke, em neşên bêjin ka dê AK Partî ango Îmamoğlu ango Ekrem Binali Yildirim dê derbikevîtin. Ji ber ku em neşên tiştekê bêjin. Nameya Öcalan, beriya nameya Öcalan rastiyek hebû. Ekrem Îmamoğlu Du sê noqteyan pêşiya Bînalî Yildirim bûn. Belê piştî nameya Abdullah Öcalan munaqeşeyên vê dîmayîkê mektuba li gel İsmail Küçükkaya we bi dikin ku Bînalî Yildirim ketiye pêş. Ez şêm vê yekê bijim name demekê wisa dihat beriya hilbijartinê du rojan dihat. Ev e tesîra wê mirov nişêtin bi rastî şîrove biketin ka dê çawa bîtin. Dengderên HDP jî dê wisa kin dê harîkariya hevpeymaniya millet biketin. Lê belê vê gavê em neşên tiştekê rastî bêjin ka an Ekrem İmamoğlu dê serkevît an Binali Yildirim serkevît ev e tiştekî ne rast e. Em neşên vê yekê bêjîn. Belê. Baş e Em hêvî bikin ka dê çawa bîtin. Baş e. Kurdên û bi taybetî Kurdên lîberal yên demokrat cuda ne ji yên muhafizkar oldar. Ji ber ku hêviya AK Partiyê zêdetir bi Kurdên muhafizkar heye dibe guhertin di dengên wan de nehên kirin. Lê bi taybet ku zêdeyî 100,000 Gencên nû, ciwanên nû ji bo cara yekem dengê xwe diden, lîberal in, demokrat in, guhertinê dixwazin, di fikr û ramanên wan de cudahiyek heye. Tu çi cudahiyê di derheqê vê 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 guhertinê de dibînî ku zêdeyî du milyon Kurd li Stenbolê dengê xwe bi kar tanîn? Ez bawer im bi hev re diaxivin eger şaşîtiyek tercumê de çênebe. Em nikarin hetiye vê gavê tiştekê bêjin ku kadekî ser bikevîtin. Em di pêk ve temaşe bikin. Belê, xanima Tacira, min got yanî Kurdên lîberal yên demokrat li Stenbolê hene. Hîviya AK Partiyê bi Kurdên muhafizkar oldar heye. Piştî peyama Ocalan Kurd bi xwe dibêjin, dengê xwe bilind dikin. Dibêjin peyama Ocalan pêşî hilbijartinan bi yek du rojê çi bandorê li me nake. Lê guhertin çêbûye û li gorî anketan 10% ya Kurdan zêde dengê xwe didin Îmamoglû. Lê di her haletekê de CHP yan AK Partî ser bikeve, kîjan be ferq nake, wê çi guhertin derheqê meseleya Kurd de çêbibe, bi tevahî li Tirkiyê. Pirsgirêk di vê xalê de ye, hawa can pirs kir, hawa şîrove kir. Pirsgirêka Kurd li Pirsgirêka Kurd ne bi serok şarevaniya Stenbolê ve girêdaye ku çareser bibe. Kî ji wan ser bikeve pirsgirêka Kurd ji ji aliyê seroka serokê bajarvaniya Stenbolê çareser nake. Û AK Partî û Serok Erdogan li gorî hikûmetek heye ku bin serokatiya Erdogan de rêve diçîtin. Ji bo pirsgirêka Kurd pêwîst e gavên sazîbûn bête avêtin, yê siyasayî bêne bavêtin. Ka çawa dewlet di cîhanê de çawa li gorî berjewendiyê xwe tev digerin, HDP de li gorî vê yekê gavê xwe dê havêjîtin, pêwîst e bavêjîtin. Pirsgirêka Kurd lazim e li gorî yasayan bête çareserkirin. Stenbol gelek giring e, di 21 Adarê de HDP gavekî gelek giring havet got eger Hûn nikarin bêyî me, hûn bêyî Kurdan nikarin gav bavêjin û bersiveyî baş dane Erdogan. Lê belê vê gavê de li Stenbolê, hilbijartinên Stenbolê HDP ku wekî ku layanek bê dixwaze ka dê çi dikete beşê wî, çi kevîte pêşiya wî, ka dê çi erk kevîte pêşiya HDPê pêwîste wisa tev bigere. Belê we diyar e darazek di nîvbera fikr û ramanên Kurda ji de çêbûye lê Tacîra Xan pirsa dawiyê ji te bikem. Serokê Şarewaniya Stenbolê li gorî evên ku hatiye xuyakirin ji xwe Erdogan jî pêştir Serokê Şarewaniya Stenbolê bû anha Serokkomar e. Ji xwe tirsa AK Partiyê ji vê yekê ye. Serokê Şarewaniya Stenbolê eger Ekrem Îmamoglû be paşî pênc salê din dibe ku bibe Serokkomar. Yanî evê guhertinê çênake bi reya te. Paşî wê çi krîzek derdikeve eger CHP serbikeve bi reya te? Wê dîsa qeyûm bêne danan, wê kudeta çêbibin, wê Tirkiye ber bi ku da biçe? Belê. Ev hilbijartine Ekrem Beg di serokatiya komarê de jî navê wî dest pê diketin. Eger dest gav Stenbolê ser bikeve ser nekeve ji bo serokkomariyê navê wî heye. Piştî hilbijartinên serokkomarî bajarvaniya Stenbolê ji bo serokkomariyê ev e jî alternatîfeke hatiye qebûlkirin. Lê belê di bin vê perê de gelek av derbas bûne, bin ava derbas dibin. Gelek mirov dibînit ku pêvajoya gelek bi hêl bi lez gel Ekrem İmamoğlu ve derbaz dibin. Gelek ar, gelek tiştê dî hene derbarê artêşê de û şûlê dî de siyasetê de gelek rojê gelek zehmet pêşiya me ne. Di derbarê İmamoğlu de rojevekî germ heye. Gelek layanek mezin sempatî heye. Lê belê mirov dibîne ku ihtimala nav 24 saetan de rojev were guhartin. Belê em ê bibînin gelek spas bi xanima hêja Tacîra Bektaş seroka kompanyayeke rapirsiyê ye li Enqereyê li gel me bû. Spas xanima hêja bû demê we.